Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê dilovan û dilvîn. Hûn tev de bi xêr û xweşî hatin bernama me li ser mijara ku Quran rêbera jiyanê ye bi tevayî. Belê. Di aliyê siyasî de carna ez dibêjim Quran usûl û asas û qaîde, mîzan û pîvana jiyaneke bi rûmet in. Bi kelîmeke tenê Quran berxwedana jiyaneke bi rûmet e. Yanî Xweda Eze we Celle Quran ji mirovarî re şiyandiye bi armanc û hedefeke ku însan tê de bextewar bijîn bi hev re. Yanî kî li ser çi baweriyê bê, kî li ser çi olê bê, kî li ser çi netev û erdingeriyê bê, ew însanê ku di dinyayê de bi hev re dijin wextê ku Quranê ji xwe re bikine rêhber ew însan hemû bi hev re wê bi bextewarî bijîn. Yanî armanca şandina Quranê ji însaniyetê re ji bo ku însan, mirov bi hev re bi bextewarî bi hev re bijîn. Weke her tiştê ku îro hatiye îstismarkirin mixabin û bi kêmayî tê gotin, bi kêmayî tê şîrovekirin, mixabin Quran jî bi vî şeklî îro halê hazir tê şîrovekirin û tê zanîn. Yanî weke ku beriya me jî gelek alimê misilman, gelek aydin entelektualê misilman îşaret bi bal vekirina. Yanî Quran ne ku Pirtûka ku li ser miriya bê xwendin ne ji bo xwendina miriya hatiye. Quran ji bo jiyanê hatiye, bi tevahiya jiyanê ku rêbertiya jiyanê bike yanî. Armanca wê ne, hedefa wê ne, meqseda wê ne ev e yanî. Ema mixabin halê hazir îro di civaka alema îslamî de bêhtir bi girsayî bi gelekî Quran ji bo miriya Ji bo dua, ji bo şevê qendîlê, şevê mubarek hatiya ku bixwînin pê xwe biparê, xwe pîroz bikin yanî. Na, amac jê ne ew e. Amac jê ku weke ku zemanê me têra me bike em ê bi ayetê pîroz û mîneka jî bidin. Zeman ew e ku Quran heyata merev jiyan bike yanî merev li gora Quranê heyatê bimeşîne yanî. Merev karê bi sê nuqtê muhim bêne ziman yek jê Quran pirtûka jiyanê bi tevahiye weke ku me gotî. Yanî temamê jiyanê çi bê bîra we. Yanî ji zikir bikire, ji rojiyê bigire, ji hecê bikire, ji Cîrantiyê bigire, ji perwerdehiyê bigire, ji tenduristiyê bigire, ji cîrantiyê bigire, ji malbatiyê bigire, ji siyasetê bigire, ji herbê bigire, ji aşitiyê bigire, ji hemwelatiyê bigire, ji kesayetiyê bigire. Yanî xulasa bê di jiyanê de çi heye Hemû ji bo vêna rê û rêbazê Quranê hene. Ha wextê ku mirovahî li gora rê û rêbazê Quranê bimeşê di temamê jiyanê de wê bextewar bibe. Di do Quran çareseriya her astengiyê ye. Yanî malûm e tu bikê û nekê cihê ku mirov lê hebe, cihê ku însan lê hebe muheqeq eqlê her kesî ne weke hev e, fikrê her kesî ne weke hev e, her kes weke hev du fehm nake, muheqeq wê astengî jî derkevin yanî. Îşte Quran çareseriya astengiya ye yanî. Yanî çi çareserî çê bibê astengiya wê nake Quran e. Wextê tu bibê ber Quranê, Quran wê astengiyê te çareser kê. Yanî wek carkê dibê wilo xorta bi hev re nîqaş dikir hineka birdoziya îslamê diparast û hineka jî em bêjin birdozînê beşerî parastin. Êce ê xortekî misilman ji hevalê xwe re got ku heval yanî wextê tu li Quranê binerê Quran çareseriya her tiştî dertêxe yanî. Êce dibê di ber înşaatekê re derbas dibûn Dibê ku madem kî Quran her tiştî çareser dike de ka bila Quran bêjê yanî wilo haşa bi heqaretwarî ka bila Quran bêjê bê ev înşaata hena çend mîkab qûmê hernê de yanî. Bê xortî bi eqil bû zane bû ewî jî çû gazî ostakî kir got osta ka bêje bê wê çend mîkab qûm çine vê înşaatê. Dibê osta bû pîva û kişand û mîzand werhasil got wê 500 mîkab qûm çê de yanî. Dibêje here got keko te got Quran dibêjê ne Quranê got hostê got. Îca tabî di vî awê de gelek ayet hene. Îca dibê jê re got got Quran dibêje feselû ehle zikrî în kuntum la te'lemûn. Quranê eşyan me cem hostê, Quranê ew rê şanî min da, ew rêbaz şanî min da û el pey Quranê çûm yanî. Yanî bi wî şekilî temamê jiyanê wextê ku merev temamê astengiyê jiyanê hewaleyî Quranê bike merevê çareseriyê tê de bînê. A sisiya nuqta muhim weke ku îro di alema civaka îslamî de bi bêhtirî tê zanîn weke ku yanî temelê Quranê, temelê dîndariyê, temelê muslimantiyê li ser astengiyê ye. Yanî êş û janê ye. Yanî te dît mesela Wextê ku welatê me jî ku em dijîn ku em tê de ne carna bûyer çêdibin ê zengîn kêfa xwe dikin ama ê desthildarê dewletê weke ku depremê de çêbû hate bîra min di erdhejê de çêbû yanî îşte qedera Xwedê ye îşte sebrê bikin îşte mukafata sebrê wiha ye îşte wiha ye wiha ye temam rast e amenna. Rast e amenna yanî wextê ku musîbet hate serê merev, merev sebira Xwedê bike û Xwedê Teala mukafata merev bide yanî. Eme nayê wê a manê ku wextê ku em bêjin bajarekî, gundekî, welatekî ku li ser fay xetî hatibê danîn gereke desthildariyê wî welatî çi bikin beriya ku ew erdhej çêbibê wî welatî, wî gundî, wî bajarî ji wê dê rakin bibine devereke dîtirê. Yanî nayê wê mana ku tedbîr newêstandin yanî. Pêxember aleyhîsselatu weselam di hedîseke xwe pîroz de dibêje û waqie jî çêbûye li welatekî wextê ku nexweşîk weke em bêjin qawîd çi ye qowîd nexweşî wextê ku hat Got ê ku li welatê nexweşiyê bê dernekevne dinyayê, daqene û nexweşiyê bela nekin. Û ê ku ne li wî welatî ne jî bira new newî welatî daqene nexweş nekevin. Yanî yek tedbîr stand ji bo ku nexweşî bela nebê ku kesê welatê nexweş bira neçine welatê saxlam. Di do kesê saxlam bira neçine welatê nexweş ji bo ku xwe biparêzin ew bi nexweşiyê nekevin yanî. Vêce bi vê munasebetê. Yanî ev her sê nuqte pir muhim in. Yek, Quran pirtûka jiyanê bi tevahî ya. Temamê jiyanê çi bê bîra we Quran rê û rêbaza ji me re vire dibêjê. Di du, Quran pirtûka çareserkirina astengiyê heyatê weke ku min mînekeke basît jî da. Sisê, Quran pirtûka bextewariyê ye weke ku min mîneka nexweşiyê û erdhejî jî da yanî. Îca bi va re jî dîsa jî divê merev ew bike merev karê gelek mîneka bidê gelek mîneka bidê feqet yanî digel ku me got bi kurtayî Quran behsa her tiştî dike her tiştî di alana wê de ye rê û rêbazê her tiştî şanî merev didê îca divê merev wilo hinek hinek bikine qisim qisim yanî em hinek hinek bikine xal yanî. Yek qismek ji Quranê behsa hêza Xweda dike yanî. Ayetê ku hewil nazil bûne hêza Xweda, ezameta Xweda weke behsa xwezayiyê dike û di dawa wa ayetê xwezayiyê de axleb jî dibê leellekum te'qilûn turhemûn tefekkerûn tehtedûn. Yanî hîvî heye win îman bihênin, win aqil bigirin, win eceb bigirin, win seb fehm bikin. Yanî dawiya we ayetê were jî de jî axleb bi vî şekilî xilas dibe. Yanî behsa xwezaya dinyayê dike, behsa heybeta Xweda dike, behsa mezinatiya Xweda dike, behsa hikmetê Xweda dike, behsa hêza Xweda dike. Ema di dawiya we de jî ji aqilmenda re Îşaretî bi bal ku însan, mirov eqlê xwe bide serê xwe, fam bike li ser wana tefekur bike yanî. Di do ayetê baweriyê yanî weke ku em dibê îman û îslam û tewhîd û falan wesaîre yanî. Qismek jê jî behsa vana dike yanî. Qismek cê jî behsa fermanê Xweda dike. Yanî mesela filan tiştî bikin filan tiştî nekin. Filan tiştî wiha bikin filan tiştî wiha bikin yanî. Ev sisê çar dua. Yanî behsa duaya dike. Yanî dua çawa tê kirin, dua çilo tê kirin, dua çawa meriv bike yanî. 5 jî rojev, malûme te dît Quran di heyata Pêxember aleyhîsselatu weselam de dest pê kir. Êce tiştên bûyerên diqewimîn Go pêxember neçar dima, nizanîbû wê çawa çe bike, jê re wehî dihat. Yanî ez dikarim li ser va mijarê ku ez dibêjim jî hemûa mîneka bidim, zemanê me têrê nake, wê dûvdirêj bê ji bo wilo bi kurtayî ez diçim ama înşallah eger Xweda Eze we Celle derfeta bidê me di pêşerojê de vana ders bi ders em ê bêne ziman yanî. Îca wextê ku pêxember neçar dima di waqi'ê de di bûyerê de nizanîbû çawa çi bike Xwedê Teala jê re wehyê dişiyan. Yanî qismek cê jî bûyerê rojane ne yanî. Û qismek cê jî dîrok in, îbret in. Yanî ji ummetê berê, ji dînê berê, ji dînê semawî, ji pêxembera, ji firawna, ji her kesî behs dike ji bo ku însan ji wê re îbret bigire yanî. Û qismê hefta jî mueyîde, hukum, yanî ceza, mueyîde, sûc, yanî mukafat, xêr û xêrat, yanî bi tevayî yanî mukafatê bûyerê ku te kirî yanî qencî bê mukafata qenciyê û xerabî bê cezayê xerabiyê. Êce ev mueyîde jî du şeklê we hene. Yek jê şeklê beşerî ye, dunyawî ye, li qarşiyê mirova ye. Yanî te sûcek li qarşiyê mirovekî kir, cezayê wî na di dunyayê de ye û li cem wî mirovî diqede yanî. Ew meriv te efû bike wê te efû ke, te efû neke jî li gora sûcê ku te kirî Quran ceza dibêje yanî. Û ê di dua me got hukm mueyîde aliyê di dua jî aliyê manewî ye yanî. Ew manewî çi ye? Ew jî sûcê ku berberî Xweda tê kirîn yanî. Yanî merev karê gelek mîneka bidê mesela yanî li mêj nake. Bîr û baweriya yê bi Xwedê heye misilman e ama li mêj nake. Ne mumkin e ama nake yanî. Di dinyayê de cezayê vêna tune yanî. Cezayê vê jî çi ye? Ev sûc li qarşiyê Xweda ye. Cezayê vê jî li axretê, roja qiyametê Xwedê Teala ka sûcê wî çi ye wê Xwedê Teala sûcê wî diyê de yanî. Hinek di Quranê de ayetê pîroz heye mesela behs dike dibê ew însanê ku diçine cehenemê Xwedê Teala roja qiyametê ji wan re dibêje dibê çima hûn hatine cehenemê? Çima hûn ketine cehenemê? Dibê Lem yekun minel musellîne we lem we lem yekun erebiya wê bibexşin ji ber ku ez nehafizim neheye tehbîra min we kunna nukezzîbu bi yewmiddîn yanî yanî ev ceza di vir de ne ku bes ji li mêjiyê tene re ye sê çar sûca ji hev re dike şirîk dike ortax yanî di Quranê de sûcê manewî cezayê wan a li dinyayê tune ye Li axretê jî Xwedê Teala merev biparêzê ji xezeba Xweda, di neqebeyna xezeba Xweda û rehmeta Xweda de kesek nikare kefîltiya wa bike. Yanî bi tiştekî vekirî, yanî ev ne mijara me ye ama rastî ev e, bi kurtayî ev e yanî. Belê. Li gora ku derfeta me zemanê me têrê bike em hinek ayeta jî mînek bêjin da qena maneviyetek û fehmkirinek têkeve dersa me. Estaizu billah ve yewme yeb'athu fi kulli ummetin şehiden aleyhim min enfusihim ve ce'na bike şehiden ala haulai ve nezelna aleykel kitabe Tibyanen li kulli şey'in ve huden ve rahmeten ve buşra lil muslimîn Sûretê Nehl ayeta 89. Yanî bibexşin yanî armanca me ji dersê me ne ku em tefsîra ayetê bi tevahî bi dûvdirêjî bi sebebê nuzûlê û bi falan û bi ortamê falan bidin amaca me ku em hinek mijara bidine fehmkirin. Ji bo wî awayî ji em zemanê me têra me nake ku em tefsîra ayetê bi tevahî bidin Hema were bi kurtayî yanî em ê li ser mijara xwe bisekinin yanî. Xuda Eze we Celle dibêje dibê ew roja ku em her ummetekî ji wa pêxemberî li ser wa şahîd şiyandin em te jî li ser vê ummeta hana şahîd dişiyênin we nezelna aleykel kitabe tibyanen li kulli şeyin. Me pirtûkek ev kitaba hana ku Qur'ana pîroz e me ji te re şiyandiye. Ji bo ku her tiştî şîrove bike, her tiştî diyar bike, her kî jev biqetêne. Yanî ya weke ku me gotî di serê sohbeta xwe de jî me anî ziman, di vir de Xweda Eze we Celle bi tevayî, bi yek cumle yanî nakeve hûrgiriyê jiyanê. Ez dewamlî dibêjim Xweda Eze we Celle hûrgiriyê jiyanê rojane Di ehkama de, di hukma de, di helalî de, di heramî de, di guneha de neanîne ziman. Ji bo çi? Ji bo ku Quran evrenselliga xwe muhafeze bike heta roja qiyametê hukmê wê baqî bê. Wextê ku weke wa dînê dîtirê ketibane mijarê hûrik, hûrgiriyê heyatê wê xitimî bibane. Yanî ji bo wî awayî Quran mîjiyekî didê, mîjiyekî didê, nuqtekê tênê, prensîba îlke Tênê ziman îca her alimê welatî, her alimê zemanî wê ji wana tê kevne rê wê Quranê ji civakê re şîrove bikin, li gora zemanê xwe, li gora hukmê xwe, li gora ortama xwe wê îctîhad bikin û emr û nehya ji Quranê derxin. Yanî ev zîhniyeta got nava alema Îslamê de jî got bê îşte mezheb çar in û nizam çil ne û pênc in û deriyê îctîhadê hatiye girtin, Tu delîlê wana nînin. Ev ne ne mijara me ye, em nikarin têkevine van nîqaşa, ev nîqaş hezar sal e kesî safî nekiriye, em jî safî nakin. Feqet Quran her car dewamlî zindî ye. Ji bo ku Quran zindî bimêne hûrgiriyê jiyanê, hûrgiriyê rojane Xweda nekirine mesele. Xweda Usûl û asas û qaîde kirine mesele yanî. Di Quranê de usûl û asas û qaîde û pîvan têne hijmartin, her alimê her civakê li gora şert û mercê wêne, mueyîda wêne, pozisyona wêne, li gora pozisyona wêne yanî wê Quranê ji wa re şîrove bike û ji Quranê ehkama derxê li gora hukmê Quranê însana birêve bibe. Yanî wextê ku ne wilo be qîmetê alimî nemeyne. Yanî ew alimê ku di esrê xwe de, di zemanê xwe de, di civaka xwe de yanî fiqha îslamê Qurana pîroz e yanî. Tabî wextê ku vî em dibêjin ev tiştê ku berê hatiye kirin haşa ne ku em înkar dikin yanî ne ku em li ber çavan nabînin. Belê ev tiştê ku beriya niha hatiye kirin em ê wana jî bixwînin, em ê li wa jî binerin. Me gotiya me got Quran dîrok e, aliyekî wê jî dîrok e yanî. Em jî em ê eynî bi wî şekilî bi wî awayî lê binerin. Feqet lazim e em li gora şertê jiyana xwe hukma derxin yanî. Ha tu bêjî îro meal her kes karê? Na her kes nikare ev ne karê her kes ya. Ama şert e ji musulmana re waciba ferza weke li mêjî ku alimê îslamê di welatî de di şert û mercê xwe de hiqûqê îslamê ji Quranê derxin ji civakê re şîrove bikin. Belê. Ya din ayeteke din Xweda Eze we Celle wiha dibêje, Weleqed ce'nahum bikîtabin fesalnahu ala ilmin huden we rehmeten liqewmi yu'minun. Me Sûretê A'raf ayeta 52 e. Me ji te re kîtabek şiyandiye û bi zanebûn tefsîlata her tiştî daye ji bo ku bibe hîdayet û merhemet ji mu'mina re. Yanî di vir de jî dîsa Xweda Eze we Celle behsa çi dike? Behsa tefsîlata bi zanyarî, bi zanevanî. Yanî Xwedê Teala eger behsa tiştekî kiribe weya tiştik afirandibe di kaînatî de muheqeq temsîliyetek heye, mese muheqeq hewcedariyek heye mesele. Yanî ji bo wî awayî di Quranê de Xweda Eze we Celle weke ku me di ayeta dî de jî anî ziman, Dibêje min tefsîlata her tiştî kiriye. Yanî hûn li çi bigerin hûn ê weke ku me anî ziman hûn di Quranê de çi hate pêşiya we wextê ku hûn li Quranê bigerin hûn ê bibînin. Yanî Quran behsa her tiştî dike. Quran jiyan e. Quran jiyana însana şîrove dike. Yanî ha pêxember çi kiriye? Pêxember ew tiştê ku Xweda me got bi kurtanî anîne ziman mînek. Bi çi dibêjin bi tirkî dibê pratîka Quranê kiriye yanî. Yanî melûm e Quran wehye teorî ye, ew wehî ew teorî pêxember ji me re pratîka wê pêk anîne. Ji bo wî awayî pêxember Quran ji me re şîrove kiriye, Quran ji me re tetbîq kiriye. Yanî ji xeynî Quranê tiştekî dî tetbîq nekiriye, weke got ayetê pîroz de jî tê gotin, ji cem xwe ji kîsî xwe tiştek nexistiye nav vî dînî de yanî. Dînê ku Xweda bi Cebraîl aleyhîsselam bi wehyê ji pêxember re şiyandiye, pêxember jî ew dîn tetbîq kiriye yanî. Weke ku di vir de dibêjê dibê me kîtabeke ku bi zanebûn me her tiştê de tefsîl kiriye, me şîrove kiriye, me aniye ziman ku di wê kîtabê de, di wê pirtûkê de ew pirtûk, ew kîtab ji bo mumina merhemet û hîdayet e. Xwedê Teala me û temamê bawermenda ji merhemet û hîdayeta Xweda bêpay nehêlê. Di ayeteke din de dîsa Xweda Azze ve Celle wiha dibêje, وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ Me sûretê Zümer ayeta 27 me Di vê Qur'ana hana de ji hemû mesele mîsal dane ji însanan re hêvî heye ku însan fehm bikin. Ev vekirî me ji temamê jiyanê di vê Qur'ana ha de mîsal ji însanan re dane ye terkî ku însan fehm bikin. Hêvî heye ku însan fehm bikin. Yanî ji bo wî awayî wextê ku tiştekî di heyatê de lazimiyeke di heyatê de çêbû ka ez ê çawa bikim, ez ê çilo bikim, ez ê Pîvana wê çi ye, ölçüya wê çi ye, helala wê çi ye, heramê wê çi ye, xêra wê çi ye, gunahê wê çi ye. Mirov xwest çi bike? Tê li Quranê binerê, Quranê ji pêxember re çawa gotiye û pêxember jî çawa kiriye. Mînek ev e yanî. Tê li gora vêna bigerê. Wextê îce got tu gerayî tê bibînî. Ama wextê tu negerê malûma merev nabînê, merev negerê nabînê yanî. Ji bo wî awayî ez bi tevahî dibêje Quran hiqûqê însanî ye, Quran hiqûqê beşerî ye, Quran fiqha însanî ye, Quran fiqha misilmana ye jî û a ne misilmana ye jî a hemû kesî ye yanî. Yanî ew însanê bawermend jî û ne bawermend jî wextê ku li pey rê û rêbazê Quranê here wê bi ser kevê. Ama ê bawermend bi serkeftinê re wê xêrê bi dest xê, ê ne bawermend wê bêxêr bimêne yanî. Ji bo çi? Ji bo ku Quran sunetullah e, edetullah e. Yanî te dît em bi bi şîva îslamî, bi qevrama îslamî, bi devoka îslamî em dibê sunetullah, edetullah. Ama însanê ne bawermend çi dibêjin? Dibê tebîet. Yanî quralê tebîetê yanî. Ha ew quralê tebîetê jî edetê xwe dane yanî. Mesela quralê tebîetê çi ne? Havînî germ e zistanî serma ye yanî. Ê wextê di havînî rabê rakeve û tu zistanî bacana biçînê tê çawa bacana xwe? Di zebeşa biçînê tê çawa xwe? Divê tu havînî zebeş biçînê û bacana biçînê û havînî tu berfê bixwe. Yani bi wê munasebetê yanî Quran Quralê jiyanê, tebîetê kaînatî xwezayê ji me re vire dibêje yanî. Însanê bawermend jî li pey Quranê herin wê bi ser kevin û însanê ne bawermend jî li pey Quranê herin wê bi ser kevin. Ema ferqa bawermenda û ne bawermenda çi ya? Ferqa bawermenda hem di jiyana xwe a dinyayî de jî bi ser dikevin, bextewar dibin, rehet dibin, kêfxweş dibin, bextxweş dibin Û xêra wa jî ji wa re tê yanî. Ema însanê ne bawermend wextê ku li pey rê û rêbazê Quranê herin di çi meselê de di çi çareseriyê de Quran çi çareserî aniye wêna tetbîq bikin li pey wêna herin ew jî di dinya xwe de wê bextewar bin yanî. Mîneka vêna jî wesîqa Medînê ye yanî wextê ku Pêxember eleyhîsselatu weselam di Medînê de Meşhûr e di tarîxa Îslamê de ku wesîqe çêkir ku muşrika jî û mesîhiya jî û yehûdiya jî û ermeniya jî û bêdîna jî hemûa di wê wesîqê de li ser hev hatin peyman çêkirin. Li ser wê peymanê bi hev re bi bextewarî jiyan kirin yanî. Heta ew peyman hebû yanî însan li pey wê peymanê çûn însanê bawermend jî û ê nebawermend jî û ê ataîst jî û ê deîst jî û ê mesîhî jî û ê Em bêjin Yehûdî jî û ê Ermenî hemû bi hev re bi bextewarî jiyan kirin yanî tarîxçiyê Îslamî vî tiştî vê meselê berfireh tênine ziman yanî yanî evana jî mînek e yanî yanî meqsed jê meqsed jê me gotiya Quran pirtûka jiyanê ye pirtûka jiyane çi ye pirtûka jiyana bextewar e ew însanê ku di jiyana xwe li gora Quranê ew bike Çareser bike wê bextewar be yanî bi çi şeklî bê bi çi awayî bê. Dixwaze bi kesayetî û dixwaze jî bi dewletî, bi civakî yanî. Yanî bi kesayetî jî wextê ku di nava civakekê de îro weke ku îro malûm e hiqûqê Îslamê tune ye, dewleta Îslamê tune ye, li tu deverê dinyayê tune ye. Yanî bi navê Îslamê. Zulm û zorê li însana dikin kî her kes kî li gora hêza xwe, li gora quweta xwe, li gora berjewendiyê xwe bi navê Îslamê îstismar dikin û li gora hêzîtiya xwe zulm û zulmê li însana dikin yanî. Ama kî însan baxisûs ew însanê bawermend bi kesayetî jî wextê ku li pey rê û rêbaza Quranê here wê di vê dinyayê de jî bextewar bê wê di wê dinyayê de jî bextewar bê. Lewra Xweda Ezzewecella dibê ez hevalê hevalê xwe me. Ew însanê ku li pey rê û rêbazê Quranê herin mena wê bû hevalê Xweda. Wextê ku hevaltiya Xweda kir ji bo Xweda jiyan kir ji bo Xweda li gora Xweda weke Xweda kir Xwedê Teala wî li erdê nahêlê. Aslan Xwedê Teala ji weda xwe soza xwe venagere yanî. Mesela astengî ji me ye yanî ne ku hasa ji Xweda yanî. Îce bi wî awayî çi bi kesayetî bê û çi bi civakî bê Ew kesê ew civaka ku li gora Quranê bijî wê bextewar bijî wê bi ser keve. Xweda Eze we Cela me teva bigerine ji wa însanê ku li gora jiyana rê û rêbazê Quranê dijîn û bextewar dibin yanî. Belê. Di ayeteke din de Xweda Eze we Cela wiha dibêje, وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم. Sûretê Nehl ayeta 64 de weke ku me di serî de anî ziman me ev pirtûka hane neşiyandiye ji te re illa ji bo ku tu ew tiştê ku Ketine îxtîlafê tu wa ji hev safî kê û ji bo ev pirtûka hana ji bo qewmekî mu'min sebebê hîdayetê û rehmetê ye. Yanî weke ku me di serî de jî anî dîsa jî di vir de Xweda Eze we Celle dibê çi me Quran neşiyandiye Ji bo ku hûn ji miriya re bixwînin. Me Quran neşiyandiye ji bo ku sadica hûn şevê qendîlê bixwînin. Me Quran neşiyandiye ji bo ku bes hûn bixwînin teorîk xitma deynin. Yanî ev mesela usû hev edeta ku bûye gelenek nava civaka alema îslamî de û vêca dev ji hemû tiştî berdane ka kî çiqasî bi ûjdan e, ka kî çiqasî bi merhemet e, ka çiqasî luqma helal dixwê, kî kî çiqasî luqma heram dixwê dev ji va qatişta berdana musulmantî bûye çi? Bûye ku di şevê mubarek de û şevê qendîla de û zorê bidin û xitma bixwînin û xitma deynin. Em tebî ne ku em dibê haşa bira xelet newê fehm kirîn yanî em ne ku em dibê çima hûn vî tiştî dikin yanî vî tiştî ema yanî divê Quran ji bo pêkanînê bê xwendin. Mesela wextê ku ayetek dihat sehabiyê pêxember eleyhîmesselam Xwedê Teala rehma xwe li me wa tev de bike hinika di wê rojê de ew ayet ji ber dikir hinika di mehekê de hinika di heftîkê de hinika di salek belkî bi sal jî ser wa ve derbas dibûn ew ayet ji ber nedikirin çima Efwan. Heta pratîka ayetê bê ayetê çi digot? Pratîka ayetê çi bê? Çi bê bîra we? Heta pratîka wêna pêk nanîbana pratîk û ejberî bi hev re ji ber dikirin yanî. Pratîka wê pêşî pêk tanîn yanî. Yanî ji bo wî awayî wextê ku Quran lazim e ji bo ku tu bikê rêhber jiyana xwe re tu bixwêne yanî. Yanî Quran ne ku haşa hatiye ja de ca ji bo tu xêrê bixwêne. Na. Quran mesela weke ku rehma Xwedê miriye hezira lê bê rehmetê Tîmor Taş digo digo ku win rabin herin qanûnê trafîkê li ser tirba bixwênin nav Miriya bixwînin wê çi ji we re bêjin, wê bê evê ha dîn bûye wê we bibine nexweşxana dîna wê we bine tedawiya eqil biwekin wê bê evê hana dîn bûye diçê qanûna trafîqê li ser tirba dixwîne ji miriya re dixwînê. Ema mixabin Qur'ana Xweda kelamê Xweda em diçin ji miriya re dixwînin kesik nabê wele çima hûn ji miriya re dixwînin. Yanî tabî xêra xwendina Qur'anê tişteke ji xwediyê wê re ji ê got xwênê re. Û weke ku hedîsa pîroz dibêjê ji sê sinfê ku ewladê wî ye weya emekê wî li ser çêbûye weya weqfa wî ye. Ew her sê sinif xaric wekî dîtirê xêra wî ji xwediyê wî re diçe yanî eva ku mesela bûye edet ji bo ruhê filan kes yanî min di serî de jî got ez naxwazim têkeme va nuqteyê nîqaşê feqet di Quranê de delîl ji va tişta re tune ne yanî. Yanî bi mirûra zemanî, bi mirûra zemanî gelek tişt ne ji amaca xwe, ne ji meqseda xwe. Li dîn hatine zêdekirin, li dîn zêde bûne ê jî carna ku em dibêjin dibê ewa ma ev hezar sal e were ma hezar sal e malakî weke te derneket ma tu ji va qasa alimtir î ma tu ji va qasa zanatir î min di serî de got yanî wextê ku Xweda Eze we Celle behsa hêza xwe, quweta xwe, yekîtiya xwe, wehdaniyeta xwe dike di dawiya we ayeta hemûa de de dibê leellekum te'qilûn leellekum turhemûn leellekum tefekkerûn hêvî heye win fehm bikin hêvî heye win eqil bigirin. Hêvî heye hûn ibret bigirin û di ayeteke pîroz de jî Xweda Eze we Celle dibêje, Weyec'elu ricsa alellezîne la ye'qilûn. Ew însanê ku eqlê xwe pêk nayênin ez ê wane rezî riswe bikim haşa yanî di Quranê de rics bi mana bibexşin pîsîtiyê û bi mana kufrê derbas dibe yanî. Dibê ew însanê ku eqlê xwe bi kêr newênin, eqlê xwe nexebitînin, bi eqlê xwe nefikirin, ji bo wî awayî ez her car dibêjim, eqil, wehî, temeh û însan. Evana hemû bi hev ve girêdan e. Yanî her însanekî eqil jê re lazim e, her însanî wehî jê re lazim e û her însanî jî tem'eya wî heye. Yanî wextê tem'eyî nebe însan nikare bijî wê derhal di hemû astengiyê jiyanê de wê întîhar kê. Ji bo wî awayî wextê ku însan bi eqlê xwe li ser kelamê Xweda bifikirê, bi eqlê xwe kelamê Xweda fehm bikê, bi eqlê xwe li pey kelamê Xweda herê wê bibe însanê kamil. Ama wextê ku bi eqlê xwe kelamê Xweda fehm nekê, ne bi eqlê xwe, bi eqlê hin kedî, bi eqlê û bi eqlê xwe nefikirê, eqil dewre dişî bike, eqil nexê meselê de haşa weke ku carna ez dibêjim Xwedê Teala me teva biparêzê wê bibe zîhniyeta pûtperestiyê, mixabin axlebê elema Îslamê îro di vê pozisyonê de yanî. Wê bibe zîhniyeta pûtperestiyê yanî. Ji bo wî awayî divê însan bi eqilê xwe li ser wehyê bifikirê û wehyê bi li gora wehyê heyata xwe çareser bike yanî temayiya xwe terbiye bike, daxwaziyê xwe bi rê ve bibe. Yanî wextê ku însan bi eqilê xwe û bi wehyê temayiya xwe wê terbiye ke wê bibe însanê kamil yanî. Ema wextê ku însan Bê eqil, hema wilo bi gotina hinka li ser ştexaliya hinka teslîm bibe, bê eqil û bê tefekûr wê bibe zîhniyeta pûtperestiyê weke pûtperesta yanê. Û ê sisiya neûzûbilleh Xwedê Teala me teva biparêzê ku vê ca yanî wehyê dewre dişî bike ji bo ku ha ste zaten etkî dibêjin ya etkî tepkî meselesî bi kurdî nehate bîran bibexşin ku dibêjin yanî ji bo vê civaka alema îslamî ku axlebê wêna ke îro însanên nezan nafikirin û bê eql û bê fikirandin û bê tefekur li pey bid'et û xurafa û va tiştê ku di civakê têne gotin û ji min bêhtir zanin. Vê cê di tepkiya vê de nesla zanyar ku em dibêjin xwendevan îce ji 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 kerba wana Ev me got ya etkî tepkî meselesî î de îtîrafê bi wehyê nakin, ji wehyê bi tevahî dixeydin, ji xwe îce însan haşa wextê ku vêce ji wehyê xeydî bi eqlê xwe tenê ku ez ê meselê çareser kim, ji xwe eql jî hingî însanî dike cenawer weke heywanê yanî sadece berjewendiyê xwe kesayetiya xwe difikirê hevalê xwe nafikirê yanî ji bo wî awayî mesele pêxember aleyhîsselatu weselam gotiye la yuminu ehadukum heta yuhibbe li exîhi ma yuhibbe li nefsî kesik ji we îmanê nayênê heta wî tiştê ku ji xwe re dixwazê ji qenciyê û ji xwe re naxwazê ji xerabiyê ji hevalê xwe re jî naxwazê nabe bawermend yanî sirra îmanê di vir de yanî êce wextê ku wehî nekeve devrê de ma evê çawa çêbe yanî ji bo wî awayî ez gelek cara dibêjim a dibê bira însan Deh cara jî bûbû prefesor ama wextê ku heya wî ji Quranê tune bê bibexşin li gora tebîra Quranê ew ji cahil e yanî ewî tiştik ji heyatê fehm nekiriye û tiştik ji jiyanê fehm nekiriye. Xweda Eze we Celle me temama bigerênê ji wa mirovê ku bi eqlê xwe teslîmî wehya Xweda dibên û bi eqlê xwe û bi wehya Xweda piştgirêkê jiyana xwe çareser dikin. Lewra wextê ku piştgirêkê jiyanê bi wehyê newne çareserkirin weke ku îro civaka însaniyetê tê de ye, alema însaniyetê tê de ye, Tu dixwazê bila bi kesayetî bê, tu dixwazê bila bi malbatî bê, tu dixwazê bila bi. Bajarekî bê tu dixwazê bila bi heremekê bê dixwazê bila bi welatekî bê tu dixwazê bila bi dinyayê bê weke mesela ku îro her keskî li gora hêza xwe xwe mafdar dibînê her keskî li gora hêza xwe meşruîyetê ji xwe re dibînê her keskî li gora quweta xwe ji xwe re ew dibîne yanî. Heqî dibîne yanî. Evena ne rast e yanî. Sebebê vê nerastiyê jî çi ye? Ku li deverna eqil dewre dişiya, eqil nakeve dewrê de, eqil bi nayê pikêranîn û li deverna jî wehî. Îce Xweda Eze we Cele me ji eqil û wehyê herduwa mehrûm neke, me bigerêne ji wa însanê ku bi eqlê xwe li ser wehya Xweda difikirin û rastiyê di jiyana xwe de dibînin. Wa axiru de'wana enelhemdulillahî Rebbil alemîn. Heta anî bernamake dîtirê bimêne di xêr û xweşiyê de emanetê Xweda bin.